Encûmena Niştimanî Kurd li bajarê Qamişlo civîna xwe ya normal li dar xist. Wekû ku tê zanîn ku her şeş heyvan ofîsên Encûmena Niştimanî Kurdî tev de têne guhertin. Lê di vê civatê de biryar hate standin ku ev ofîsên wekû Serokatiyê û ya Peywendiyên ji Derve û herwiha ofîsên din yê Encûmena Niştimanî Kurdî şeş heyvê dijî karê xwe berdewam bikin û biryar hate standin ku ev ofîs û berpirsên wê di karê xwe de berdewam bikin û her wiha Brahîm Biro wekû Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî bo carek din hate pesendkirin. Ofîsê ê di hundirê encûmenê de nû bûn. Bi rengekî nû hinekî tedîlat tê dihatin kirin lê tevaya encûmenê behwerî da yanî ew riyaseta encûmenê û ew şanda wê derve heme nûkirin. Yanî demek nih danê gi karibe karê xwe berdewam bike. Civata Encûmenê Niştîmanî Kurdî ya Etîwa dibû piştî şeş meh dewra wê ewil temam bû. Encûmen li ser hemî wek lê vegereke ji hemî biryar û komîtên xwe re çêkir. Şêwazekî gelekî dilekî rehet hevala tev da komîtê xwe vejîn vejîneke nuh ji war çêkir. Hemî komîtên encûmenê her wesa lêvegereke ji siyasat û tewecuhat li gorî va siyasetê niha gorî vê lijna tefawudê û çareserkirina siyasî ji krîza Sûrî re li ba lijnê navdewletî wefdê mufawid çawa piştî Riyad bero Cinêfa siya. Em bi ruhkî demokratî bi rastî bi tewafiqî giş tev li razî derketin yanî çê bi nisbet ji Dagirtina ê îtîlafê çi bi nisbet dagirtina ê lijna elaqata kesê serbixwe ê di encûmanê de. Xala dî ya giring ku civata encûmenê li ser rawestiya bi awayekî berfireh ew bû kongreyê ku ê li Cinêfê bê darxistin di vê heyvê de û çawaniya beşdarbûna Encûmena Niştîmanî Kurd di vî kongrî de. Karek dibe ji bo çareseriya siyasî ji bo rewşa Sûriya re. Bêtir em li ser wê sekînîn. Rola Encûmena Niştimanî Kurdî di van mufawedata duê çi be, çawa karî pirsgirêka Kurdî û helek siyasî ji mesela Kurdî re bi ser xîne. A di dua em li ser rewşa encûmenê karûbarê encûmen me teqîm kir. Merhela çûyî eda a meclisê çawa bû, tiştî tebîî wê kêmanî jî hebin wê serkeftin jî hebin. Em çawa karibin wan kêmaniyana dagirin? Civata me îro wek meweda meclisê dorxe wexta îctîmaa xwe bû û ji bo teşkîlê lîjanan û mekatibê meclisê û endam exlebî wan giş hazir bûn û tê de qeraratê hatin standin û tecdîdê sîqa bi mekatibê meclisê gişî. Tiştekî nexweşî nebû, bi ruhekî wetenî, demokratî me teşkîla va mekatiba kirin di hundirê encûmenê de. Em wek jin ana di wek bê di dewra neh de di di emana eman dariya giştî de me wek em diyan tewafiqekê di hevalê me di emîndariyê de bûn ewana derketin em di wê de hatin emîndariyê. Biryarên îro me standin di civata Encûmanê Niştîmanê Kurdî li Sûriya ew ê berdewamiya encûmenê di kar û xebatê de di li hundirê Kurdistana Rojava û li di nav hemahengiya Sûrî de behsa netewiya Kurdî bikin û li Ewropa bi rola xwe rabin kêşa gelê Kurd bigihîn cîhanê tevdî. Civîn bi awayekî rêk û pêk hate bi dawî hatin bê ku ti astengî di nava civîne de bêne holê û ev dide xuyakirin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî bi yek dilî kar dike ji bo mafê miletê Kurd. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.